Misilmanê zêde qedirgiran rokê li medresekê telebe dixwînine ku pênc salê xwe xelas dikin îcazetê xwe ji destê seydayê xwe ji destê xocê xwe distînin. Telebekî jî ilmê xwe yî medresê xelas kir îcazeta xwe ji destê seydayê xwe istand bû xwediyê danzdeh ilm bû alim. Seydayê xwe got telebê min feqê min ricake mişte hey Wê jî wûne şûnê û em heqî xwe li hevde helal kin gerdenê hevde aza kin. Telebe got xêr e te seydam, çi emrî te heye, çi xizmeta te heye? Got ez tiştekî ji te dixwazime, tu çi dixwazî ye? Ji te re va kevira, here dukan dukan bigere, qîmetê vî kevirî ho biwe, were ji min re bêje ku qîmetê vî kevirî viqas pere ye. Temam got ma çi ji vê qolaytir e? Kevir ji seydayê xweistan kire beriya xwe, çû cem dukanciyekî. Dukanci hûr mûrî xidayê dirfoşî ye. Selam aleykum, aleykum selam. Kevir ji beriyê xwe derxist, apê dukanci, apê dukandar, tiye vî kevirî min bi çi rakiye? Ê dukenci pêva nihêrî, kevir viz kir, çerx kir. Nihêrî ma dikê va kevra ji çi re bû ye? Kevrekî xweşik e, ez bûme mal bi zar yadim, belkî ji xwe re zar li pê bilîzin. Got ez ê kaxetekê rakime, yanî perekî bêqîmet. Got temam, mal ava bin, Xwedê ji te razî bê. Çû cem qesabekî, apê qesab, hele vî kevrî min binêre tiye bi çi rakî? Qesêb jî pê va nihêrî, viz kir, çerx kir, pênc kaxeta. Paşê cû cem terziyekî, apê terzi tiye vî kevrî çi rakiye? Têrzi pêva nihêrî viz kir çerx kir, wî jî mîsal em bêjin got dehdanze kaxeta. Got temam, paşê telebe çû cem zêrînger yanî cem quyumci, kevir ji beriyê xwe derxist, kevir di nav destê têlebe de dibiriqiye, got quyumci dest çav li wî kevirî kir, îş karê xwe terikan hema destê xwe dirêjê kir, kurê min te va kevira ji kê derê hanî? Apo va kevra ê seydayê min e got here qîmetê vî kevrî ho bûwe. Tiye vî kevrî bi çi rakiye? Ê quyumcê îş karê xwe gî terikan. Got kurê min ava zêrê di vê derê de ti giya diwinî ye belê. A got ez ê va zêrana giya ber vî kevrî de bidim bes ti vî kevrî bide min. Apo xwedê ser razî wê min hez kir ez fiyatê kevirî xwe bielimim. Kevir ê seydayê min e ê melleyê min e. Got here fiyatê wî bielime. Xwedê ji seraziyê mala va bin. Got temam ji seydayê xwe re jî bêje. Got kîjan royê niyeta xwe û firotanê hebû bira wûnê ba min. Got çi xwestî ez ê bidimê kê. Telebe hate ba xocê xwe. Xocam got ez çûme cem dukêndêr, dukanci xetek da min, kaxetek da min. Ez çûme cem qesabekî pênc kaxet dane min. Ez çûme ba terziyekî deh danze kaxet dane min. Ama ku ez ketime dukanê zêrînger, quyumci, quyumci çav lê kir, di şûnê xwe de nehewiya, dest dirêjê kir, got tu çi dixwazî ez ê wî bi berva te dime. Hikmetê vî çi ye? Seydayê xwe got ku kurê min, va kevra kevrê yaqût e, kevrekî bi pirrî qîmet e. Me hez kir ku tu qîmetê ilmî xwe fehm bikî. Qîmetê ilmî te her kes nizanê. Tî herî yeke cemaata rûnî ye, tu alimekî, ilmê Xwedê ji devî te dikevê, keseke qîmetê wî ilmî di wê toplumê de nizanê. Tu darî gundekî, darî dereke din, partiyekê, cemaatekê, tarîqetekê, dereke ku ji wî ilmî fehm nakî. Ku tu darî li ba wan rûdinî, ewana erzan bi te va dinêrin, te erzan dihesîwînin. Ama kîjan rûyê te herî cemaatê alima, Cemaatê zana ewana qîmetê ilim zanin, qedrê ilim zanin, ewana dikê degerê wî ilmî bi te dine. Kurê min binêre kevir wî qîmet bû, ama dukênci ji qîmetê kêvir fehm nekir. Kevirî wî qîmet bû, qesêb ji qîmetê kêvir fehm nekir. Kevir yaqût bû wî qîmet bû, qesêb fehm nekir, têrzi fehm nekir. Ama îşê wî ehlî quyumci ji qîmetê wî kevirî fehm kir. Yanî ê ehlê wî îşî qîmetê wî îşî zanin. Gotin ne ehlê wî îşî wî se, gotin ne rêwiyê wê riyê wî se, ti qîmetê wî karî, qîmetê wê riyê, qîmetê wê hedefê, qîmetê wê mekanê tu nizanî. Semedê ku ti qîmetê zaniwî, gerek tu derheqê wî tiştî de bîlgiya te hewê, ilmê te hewê. Hîro riya înê ye. Hîro eme li camiyê ne. Em lê dinêrin pirrek misilmana ana li ser piştê traktorê ne, li nav erdê xwe yê fistiqa, çapeyê xwe dikine, kulwetorê xwe dikine, cotê xwe dikine, kar îşê xwe dikine. Hîro riya înê ye. Hîro melayîket li camiyê li ba misilmana, teniştê misilmana, bi teve wan misilmanana ji Xwedê re secde dikine, bi teve wan misilmanana destê xwe li ber Xwedê vedikine. Ama em li bajara dinêrin loqenteyê vekirîne, em li bajara dinêrin dukanê çarşiya gî teve vekirîne, alvêr di saetê nimî înê de tê kirine. Wana qîmeta nimî înê nizanbû ku qîmetê zaniwin se ma di wê saetê nimî înê de ma kanin herin kar îşekî bikin. Heger me qîmetê camiyê rind zanibiya ma ku cami wextê boş mayî, wextê ku li camiyê gundî me bi cemaat nimê natî kirin, are bi hindirî me keta em nikanbûn li malê xwe rûniştana. Ku me qîmetê Xwedê zanibiya, me qedr û qîmetê Rebbil Alemîn Ezze we Celle me rind fehm bikira se, me yê te'meke ji îmanê xwe bistanda, me yê qîmetê îmanê zanibiya. Ku me qîmetê vê îmanê mezin, vî nî'metî giran ku me zanibiya, me yê qîmetê heqîqetê zanibiya, qîmetê îbadetê me yê zanibiya. Ku me qîmetê îbadeta. Qîmetê nimê, qîmetê rojiyê, qîmetê avdasê, qîmetê zekatê. Ku me zaniwiya li ba Xwedê çiqasî ev qîmet in, ku me zaniwiya wê îbadetê ê ehlaqî me biguhêranda, ku me qîmatê îbadetê zaniwiya, îro ehlaqî me yê li goreyê Îslamê biwiya, wê îbadetê ê ehlaqî me biguhêranda. Ama em pir qîmeta nizanine, em qîmetê alima nizanine, em qîmetê Qur'ana Xwedê nizanine, em qîmetê zatê Rebbê alemê nizanine û em qîmetê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nizanine. Şairekî alima, şairekî ereba Xwedê jê razî bê ku qale pêxemberê me Hezretî Muhammed dikê, dibêjê ku Muhammedun beşerun la kel beşer bel huwe yaqutun beynel hecer Muhammed jî însaneke di nav însana de ama di nav kevira de qedr û qîmetê zêr û zîva û yaquta ku çiqasî zêde ye se di nav însana de qîmetê Muhammed li ba Xwedê wiqasîye zêde ye. Ku me qîmetê Xwedê zanibiya, ayet dibêje, Ma qederullahe heqqe qedrihî. Ew ê ku Xwedê nas nakinî, qîmetê Xwedê nizanin. Ma ateîst, deîst, sosyalîst, kapîtalîst, ma vana dikê qîmetê Xwedê ji kê derê zanine, ji kê derê zaniwine? Înnellahe leezîzun qewî, înnellahe leqewîyyun ezîz. Xwedê xwedî quwetê ye, xwedî izzetê ye, Xwedê xwedêyekî pirî mezin e. Gumek qîmetê Quranê zanibiya, Xweda Ezze we Celle ku qale vê kîtabê mibarek e, pîroz e, miqeddes dike, dibêje, Înnellahe lequr'anun kerîm, Va kîtaba kîtabeke mezin e, va kîtaba kîtabeke mibarek e. Ê malesef ez li ser vê nefsê xwe bêjim, Em heqî le qîmetê nizanine. Di vê esrê felaketê de ku em qala esrê Pêxember eleyhî selatu weselam dikin, em dibêjin esrê seadetê. Ama ku em qala vê esrê xwe dikin, di esrê me de her tişt hey, bîlim hey, teknolojiya hey, her tişt hey, nîmet li ser misilmanê vê esrê de nola dilopê baranê dibarine, ama dîsa jî va esra, Nebiyê esrê seadete, esrê esra xêrê, esra bereketê newiye, biye esra felaketê ye. Em di vê esrê felaketê de ne. Di vê esrê felaketê de jî tiştê tewrî kêm, ew tiştê ku em qitlixî wê dikişînin î win zanin çi ye? Ew peyayê ku qedr û qîmetê zanin pir kêm bûne. Îro em qitlixî wa peya dikişînine. Peyê ku qedr û qîmetê peyê zaniwê, peyê ku qedr û qîmetê dînê Îslamê zaniwê di vê esrê felaketê de pir pir kêm bûne. Kanî peyê qedrê zaniwê, peyê qîmetê zaniwê, peyayê ku xatira zaniwê, şoreke me kurmancayê meşhûr e, ama şoreke tehlîkelî ye tabî. Dibêjin semede xatira meri cari cara darê serê dînê gawira. Semede xatira haşa meriye nerê serê dînê tu kesayê ama gotina vê menê cari cara semede xatira, semede xatirî Xwedê, semede xatirî însana, semede xatirî bavê, xatirî dê, xatirî birê. Cari caran merik kanê di riyê xar kevê jî semede wa xatira. Zemanekî peyê xatir zaninî hewûn. Zemanekî peyê qedr û qîmet zaniwî hewûn. Ew peyana di nav me de kêm bûne. Xwedê wana zêde bike înşellah. Berî xabidnêkê ku peyayê qedr û qîmetê zanê ku xatira zanê se emrî xwe qurbane wî peyayî kin, dilî xwe qurbane wî peyayî kin. Ama pêva binêrin ku qedra nizanê, qîmetê nizanê, xatira nizanê wî peyayî ji ba xwe biqewitînin, ti qîmetê medine wî peyayî. Ez vê nabêjime Ez navêm ku we ji kê re çi rindi kiriye se, gî li defterekê yazikin ku zemanê xwe hat sekinî ku qarşilixî wê rindiyê te neda, wî ji ba xwe biqewtîne. Ez vê nawêjime, tîye rindiyê bikî semede xatirê Xwedê, ama tîye peyê jî rind nas bikiye ku ew peya xatira zanê ye, qîmeta zanê ye, qedra zanê ye ku şûna xwe hat, zemanê xwe hat, tîye xwe qurbane wî peyayî kî, ama na qedr û qîmet li ba wî tuneyê se. Ji ba xwe biqewitîne misilmanê ezîz, selamê dahî li wî însanî mede, ew însanê ku qedr û qîmeta nizanê. Berî giya em dikê qedr û qîmetê Xwedê zaniwin, qedr û qîmetê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem zaniwin, qedr û qîmetê alima em dikê zaniwine. Û em qîmetê hevdu kîjaxi zanin, em kîjaxi bi qîmetê hevdu dihisin, wextê ya ku ew tiştê di destî me de ya wa tiştana em venda dikin ya jî wan kesa em dikine binî erdê ku dimirin em bêrek heri çedikine ser awê çaxê em bi qîmetê wî canmêrî dihisin. Gul sax e li ba me me hacê tune, bavo anê li ba te ne, te hace bavo û anê tune. Ediyeke rojî ye, ediyeke qurbanê ye, te qapî bavû û anê lê nexistiye. Çavê bavû û anê ye şil in, ku bavû û anê mirin. Tu têy li ser tirbê bavû disekinî, xwe ser zik çedikî ser tirbê ye. Jê re turbeke mezin ji mêrmer çêdikiye. Ma vayê qedr û qîmet zanebûn. Ku te heyatê de qedr û qîmetê bavû nizanbû, mir şûnva te qîmet zaniwiye çi ye? Te nizanbiye çi ye? Qedr û qîmetê bav û dîyan dikê zanibin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem dibê gunê tewrî şîddetlî mezin ez ji we re bêjim. Sehabî diwên kerem ke ya Resûlallah hûn ji bav û diyê xwe re bêjin of ava gunê tewrî mezin gunê tewrî giran e. Em qîmetê hevdu ku hevdu venda dikin awê çaxê em bi qîmetê hevdu dihisin. Mele Salih li gonîgê ye, qîmetê gonîgê nizanê. Gonîg qocê xwe Mele Salih e, qîmetê nizanê ye. Ma kîjaxa me hevdi venda kir, wê çaxê em dikê qîmetê hevdi bihisin. Ku em hîn a nihayê li ba hev in, em niha qîmetê hevdi zaniwin. Xwedê min li hember we fedîkirin deri nexe înşellah. Ez ji we giya bi dil û can hez dikim. Qasî ji min tê jî ez berê qîmetê didime şexsî xwe, qîmetê didime şexsî we, qîmetê didime gundî we. Em ê qîmetê bi hev din ku înşellah Xwedê jî qîmetê bidê me. Ku me hevdi venda kir şûnva, ku tayînê min ji vê derê re û ez çûme gundekî din, memleketekî din şûnva. Ku hûn bi qîmetê min hisiyane, ku ez çûme dereke din, li wê derê ku ez li we geriyam, Ez bi qîmetê we li wê derê hisiyam, ma dikê çi faydê bidê min e, dikê çi faydê bidê we? Ku em hîne li ba hev bûn, em e li sax bûn, em e li heyatê bûn, wê çaxê em qîmetê hev dizaniwin. Û nola di destpêkirinê vê sohbetê de min gotî, ê qîmeta zaninî ew ê ku ji wî îşî fehm dikinî ye. Ku tu ji ilim fehm nekî se, ku tu nizanbî li ba Xwedê qîmetê ilim, fazîletê ilim, Çi qasî ye mezin e se awê çaxê ne qîmetê min, tu qîmetê ewliya dahî tu nizanî. Ama ku tu ji ilim tîşkekî fehm bikî, ku tu vê gotinê Hezretî Elî hema tîşkekî fehm bikî, Hezretî Elî dibêjê yekî miho bikê kelîmekê ez kanim ji wî ra çel salî koletiyê bikim. 40 salî bes kelîmeke tenê. Qîmetê ilim, Nebiyê muhterem Muhammed aleyhî salatu weselam rokê li Mescîdî Nebewî ye, sehabiyê xwe li dorê ne, ji wan re sohbetê dikiye. Hema li teniştê Hezretî Ebûbekîr, li hêlê çepê Hezretî Umer rûniştiye. Hezretî Elî ji camiyê dikeve hundir, Resûlê Ekrem Elî nawînê ye, şora xwe dikêye. Ebûbekîr çav li Elî dike. Cemaatê di jî Elî diwûnin, kes şûnê nadê Elî, Hezretî Ebûbekîr xwe hinekî dûr e Pêxember eleyhî selam didê, di arê xwe û arê Pêxemberê me de qasî şûneke rûnişkandinê diterikînê û dibê ya Eba Hesen kerem ke were teniştê min. Hezretî Elî tê û li teniştê Hezretî Ebûbekîr û di teniştê Pêxember sallallahu eleyhî wesellem de rû dinê xarê. Resûlê Ekrem diwêjê ku qîmetê fazîletê ilim ancax ew ê ji ilim fehm dikinî zanin. Wa kesekî qîmet neda Elî, Ebûbekîr ji qîmetê ilim fehm dikê, fazîletê ilim fehm dikê, Ebûbekîr rewû şûn da Elî. Yanî em dikê hinekî qîmetê bi hev din, semede xatirî Xwedê, semede xatirî însanlixiyê, semede xatirî cîranlixiyê, semede xatirê viqasa sal em e li ba hev in, bav û kalê me li ser sivrekê rûniştin, tev çûne cot, tev çûne palê, tev bi hev re meşiyan, Tev ji eskeriyê tezkera xwe standin. Semede xatirî war rûyana, war rona, em dikê înşela qîmetekê bidine hev diye. Ê ku mir şûn va, te gotiye çavî xwe yî nolê peya ma wûne, dilî kesî ji neşkêna siye, rehma Xwedê lê bê, te va tiştana gotine çi ye, te negotine çi ye? Di heyatê de ku tu qîmetê nizanbî, ku ji dest te filitî derketi çû şûn va, te qîmet zanibiye çi ye, te qîmet nizanbiye çi ye. Yanî şîreta min e berê li vê nefsa min, paşê li nefsa we vayê, werin berî ku em hevdu venda bikin, berî ku em hevdu erdê kin, berî ku em ji hevdu dûr bikevin, berî ku li axîretê li meydana mehşerê, Xwedê me kaşe ber hesîb kê, li ser vî erdî em qîmetê hevdi zaniwin, qedrî hevdi zanibin înşellah. Û bi vê ayetê Xweda Ezze ve Celle û hedîseke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ez vê xutbê biqedînim. Di nav ayetê Quranê de Xweda Ezze ve Celle dibêje, Estaizu billah, Qul hel yestewî'llezîne ye'lemûn wellezîne la ye'lemûn, Li ba Xwedê li meydana mehşerê ma qe û însanê zana û însanê nezan diwine yek, însanekî nezan ji ilim da cahîl û însanekî alim li meydana mehşerê li ba Xwedê, Xwedê diwê vana nawine yek. Ez vana nakime yek. Û di ayet di hedîseke di de Pêxember aleyhî selam dibêje, El ulemau werasetul enbiya, alim warisê pêxemberan e. Yanî ku me hevdu venda kir şûnva, me qîmetê hevdu zanibîye nizanbîye, pir tiştek ferq nake. Ku çend sala berê rehma Xwedê lê bê, Berî ku Necmettin Erbakan Xoce Efendi wefat bike, li vî memleketî ez we tenzîh dikim, 80% misilmana ji şexsê Necmettin Erbakan re hezar hezar xeber digotin, hezaran zêf dikirin. Ku venda me venda kir, ku wefat kir şûnva jî, Tu niha darî cem kîjan xoceyî, cem kîjan cemaetê, ba kîjan canmêrî gî dibên wey wey peyakî nolê Necmettin Erbakan li Tirkiyê de nate vî memleketî, peyakî nolê wî nate vî memleketî niha gî qalê dikine. Ê mibarek, ê Xwedê serazî duhi pêr li vî memleketî bû, çira ku partiyê te ne ji partiyê wî bû, Cemaatê te ne ji cemaatê wî bû, zimanî te ne ji zimanî wî bû, te tirbê wî dikola, ku çiqasa rindi dikir, xweşi dikir, şebawi dikir, tiştek bi te va nedihate xanê, te nedidî. Ê niha wefat kiriye, hîn ni tu pê hisiyayî qîmetê wî canmêrî. Xwedê rehma xwe li wî canmêrî û miriyê misilmana giya ke înşellah. Li vî memleketî ku canmêrek xizmetekê dike, rindiyekê dike, Semede xatirê va însana, semede rindiyê vî memleketî ku mîxekî di dîwarekî de dikutê, kesek wî misilmanî nawinê. Çira nawinê? Ê ne ji partiyê min e. Ku ji partiyê min wêse ez ê rindiyê wî biwinime. Ku ji partiyê min wêse belediya başqani, qeymaqam, ku kî ese, mixtar e ku çi ese. Ku çi rindiyê dikê ji partiyê min e. Qasî pozî derziyê mîxekê di dîwarekî de kutay li ber çavî min pir mezin bîye. Ama ne ji partiyê min e, ji memleketî min re hezar xizmet kiriye, ez li hînê cemaata topluma tirbê wî însanî dikolim, va jî xetake pir e mezin e. Em ê rindiyê misilmana biwinin û misilmana di heyatê de li hember şexsî wan teqdîr bikine înşellah. Got mir şûn va filên kes ji vî memleketî ra hezar xizmet kiriye, em teqdîr dikin, em jê razî ne. Te gotiye çi ye, te negotiye çi ye? Di heyatê de te tirbê vî misilmanî dikola. Xweda Ezze ve Celle nefsa me giya îslah bike înşellah. Misilmanê ku dikê ji vî memleketî re rindiyê bikin, şebawiyê bikin, xizmetê bikin. Xwedê wana zêde bike û ew misilmanê ketinê riya şeytan eleyhî lane qîmetê Xwedê û pêxemberê Xwedê nizanin, qîmetê wezîfê xwe yê mezin nizanin, yolsizlixiyê dikin, diziyê dikin, heramiyê dikin. Yolsizlixi gunê tewrî mezin e, yolsizlixi ehlaqsizî ye, yolsizlixi heqsizî ye, yolsizlixi hedisizî ye, yolsizlixi qûlheqî ye. Ew ê ku yolsizlixiyê dikin, malî misilmana dixwin, malî dewletê talan dikin. Ew ên ku haşa dibên malî dewletê deniz e, î ku nexwe jî keriz e, Xwedê nefsa wan jî îslah bike, heger îslahkirinê wana ne mumkun e se, bi navê xwe yê qehar, Xwedê wana rokê pêşda qehr bike, me û wana ji hevde xelaskirin bide înşellah. Xweda Ezze we Celle qedr û qîmetê me giya li ba zatê xwe li cennetê bilindkirin bide înşellah. Riya me înê mibarek bê, Xweda Ezze we Celle pir îniya bi me dîn bidê û înşellah li meydana mehşerê ediya me giya bikê nola ediya Remezanê. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.